Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin. Ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi Rojhilat û Rojavayê Feratê û yan jî Rojavayê Kurdistanê û bandora avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê Feratê li ser Rojavayê Feratê ango Efrînê. Ev mijar wê gehirek ji mamoste Abdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û ligel mamoste Eynayet Dîko rewşenbîr û nivîskar û ligel Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye were gotûbêjkirin. Belê temaşevan nêja hûn jî karin beşdariyê di bername civat de bikin. Pirsê xwe rastê mêvanê stûdyo û her du mêvanên Skype jî bikin ew jî di hiştina komentan ve bi awayekî rasterast. Mamoste Abdurehman zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Beriya niha dema ku bi sava rizgarîxwaza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê xebat dikir ji boy Rojavayê Kurdistanê xebat dikir. Lê dema niha de navê Rojhelat û Rojavayê Feratê hatiye holê û tê behskirin. Destpêkê de ji ber çi Ev nav hatine holê û li ser erdî we karin bêjin cih bi cih bû yan jî ev nav derencam derencama pîlanên çi aliyekî bûn? Tu bi xêr bê û temaşevanên hêja ê ARK'ê Gelek gî bi spas xêr bin. mamosta. Bi rastî ev dever cixrafiye nav lê dibê Kurdistana Sûriyê. Belê. Yanî ji Şedadê de dikişê heta Dêrikê Darê Qamişlo, Hesekê, Darê Ras El Eynê, Serê Kaniyê, Kobanê, va darê heta Efrînê û heta darê Gur ew ê nexşayê rê, ev darê Derya Spî. Ev Kurdistana Sûriyê ev e. Lê bi rastî ev ji ber ku Tirkiye wek dewletek naxwaze vîna Kurda bi ser keve, vîna Kurda dixwaze li erdê xwînê, Her dem karkî kurda çawa bê dixwaze biçe bipirçqîne. Vêca ev nav li devera Kurdistana Sûrî a jî Rojhilata Ferêt nav lê kir Rojhilata Ferêt. Belê. Berî wê berî Tirk lê kê ev Îdara Zetî Rêveberiya Xweser nav li Kurdistana Sûriyê kir ku Şemel Şemel Şerq Sûriya. Belê. Ev bakurê Sûriyê ev nav lê kir ji ber ku her du yanî Tirkiyê bi xwe û heta PYD dixwazin nasnama Kurdistana Sûriyê were gorîn. Belê. Nav nebê. Ji ber vê ev Tirkiye nav lê dike Rojhelatî Ferêt, Rojavayî Ferêt. Bes ev nav ji aliyê Amerîka ve jî hatiye gotin Mamoste Ebdurehman. Ji dema ku Amerîka ketî Sûriyê de bes gotina Rojhelatê Çemê Feratê bi kar aniye. Ev Tirkiye nav lê kir, dû re Amerîka jî bi kar anî. Lê bi rastî jî ev hêzê di niha ê ê li derê hukum dikin, hêza PYD nav lê dike Bakurê Sûriyê. Ev jî navê Kurdistanê pê bi kar nînin. Ev jî mixabin yanî bi xwe Kurdistana Sûriyê ye. Baş e mamoste Abdulbasit ez ê berê xwe bidime cem te dema ku pîlanên navdewletî ango aliyên navdewletî dixwazin Rojavayê Kurdistanê bikine du parçe. Di vir de dixwazin çi bigihên ango mebesta wan ji vê parçebûnê çi ye? Em karin bêjin ku bi vê parçebûnê doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê were helandin di pêşerojê de? Di pêşî de êvar baş ji bo te û temaşevanê hêja û silav ji bo her du mêvanê te mamosta heval Abdurehman Apo û mamostayê hêja Enayê Dîko. Bi rastî yanî îro guhertin gelek tişta de tên kirin rast e ew tiştê armanca hineke heye ku ji bonî doza gelê Kurd wek xak wek milet nemîne bêguman ev na heye lê hewldan çiqa bibin Doza gelê Kurd dîrokî ye yanî sedsala çar parçeyê Kurdistanê evana dîrokî ye, cografya ne kes karê vî navî li gorî xwe bimeşe. Lê tiştê hatiye danîn ji ber ku Sûriye manatiq nifûz destwerdan çêbûya. Rojhilatê Ferat Amerîka û Rojavayê Ferat û Tirkiye û Rûsya ye. Ji ber vê yekê îro ew gotin tên bikaranîn ji bonî va destwerdanên va dewleta ye hatiye danîn. Lê wek cografya Kurdistanê kes nikare vê cografya rake ji ber ku miletê Kurd ser xaka xwe dîrokî maye û helbet hewldan hene ku ino ew guhertina demografî bê bibe serî. Lê ez bawer nakim ew îrada gelê Kurd bişkihê. û yan jî ew lihevkirina menatiq nifûz ku karibin beşê Kurdistana Sûrî parçe parçe bikin yanî mebest jê Efrînê ji Kurdistana Sûriyeyê parçe bikin ewana ne kes karê bike lê ew dimîne qedera û helwesta va dewleta ku çawa pêşeroja Sûrî çareseriyekê be ji ber ku ev cografya Sûrî bi rastî bûa cografyeke destwerdaneke navdewletî û herêmî her kes li xwe par dike li gorî berjewendiyê xwe beriya berjewendiyê Sûrî. Ev waqe'ê hanê hene lê di mêjiyê gelê Kurd de wek Kurdistan Sûriye, wek xak wek milet her wê bimîne û ev bi proja ENKS'ê û proja Partî Demokratî Kurdistan wek Kurdistan wek Îqlîm Kurdistan Sûriye di edebiyat û dîtinê me di axaftinê me de her wê bimîne lê di warê praktîkê de helbet ev mustelehat ji gelek cara şaş tên danîn wek çawa mamosta Ebdurehman gotî Hineka jî xwest teswîq bike Rojava, Şemal Sûriye beriya xeyrî ve, lê ev mustelahat jî gelek caran rastî divê mirov ser bisekinî. Ber beriya niha jî digot parçeyê biçûçik, gelek caran jî navê Kurd yanî Şemal û Rojava û Rojhilat û Rojava evane bi rastî mustelahat in. Dîtin gotin ji bo nîvmêjiyê gelê Kurd e gotina Kurdistan nemîne yanî ez Dibînim şaş e ew gotinê ku em bêjin Rojava û Rojhilat û û Başûr ev tiştan e. Bi rastî beriya wê pkk dema got salê beriya deh sala de ev gotina Başûrê biçûçik û Başûrê mezin û niza çawa ev mustelehat bo mêjiyê Kurda de wek helwest wek Kurdistan nemînê. Lê wek min got rast e Tirkiye jî dixwaze metirsiya Tirkiye ji bo doza gelê Kurd wek milet wek Kurdistan bigihê Behra Spî bêguman ewna helbet metirsiyek heye. Belê. Mamoste Înayet di dema niha de ewka ku tê gotin li rojhelatê Çemê Feratê li navçeyên Kurdistanê navçeke aram wê were avakirin. Rengê wê navçeyê, îdareya wê navçeyê wê bi çi rengî bê û bi taybetî ku sê sînaryo hene dibêjin yek ji we vegera rejêmê û ya duê derbasbûna Tirkiyeyê û ya sêyê jî Hêzeke navdewletiya hevbeş wê navçeyê bi rê ve bê. Eger hat û ew navçe hate avakirin, wê di pêşerojê de çi bandorê li rewşa Efrînê bike, Rojavayê Çemê Feratê? Bi nerîna te ew bandor wê nerênî be yan jî erênî? Wê karibe xizmetekê bigihêne Efrînê yan got bandorekê wiha li Efrînê bike ku pêşerojeke geş ji bo Efrînê bê yan jî berovajî? Belê. Zena Rêvar baş e û spas ji bo her du mîvanên te hêja Gelek spas mamosta. Ebdurehman Apo û birêz Ebdasêt Hemo. Spas dikim te hema min dixwest ez zêdebûnekê li gotinê her du rêzdaran bikim. Spas dikim. Terma musteleh, terma rojhilat û rojavayê Feratê avaya merfûd e di warê netewî de, di warê exlaqî de, di warê siyasî de di hemû waran de. Di warê netewî de em jê re dibêjin Rojavayê Kurdistanê lê di warê siyasî de, di warê irfên siyasî û welatî û wetenî de em nav lê dikin Kurdistana Sûrî weke Birêz Ebdurehman Apo jî anî ziman. Di vir de hinekî însan vegere hinekî paş ve biçe. Dema teslîm û îstîlam çêbû ji aliyê nîzamê ve radestî Apoçiya kirine, radestî îdarê zatî kirin ewana di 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 hişmendiya xwe ya herî bilind de hemû mutefîq bûn, çi nîzama Sûrî û çi Apoçî û çi dewleta Tirkiyê mutefîq bûn ku gotina Kurd û Kurdistan neyê bilêvkirin. Heya hemû nivîsandinê xwe de bi tona min tişt nivîsandiye, min navê Efrînê tu carî min nav lê nekiriye Efrîn ez jî dibêjim Kurd a. Ji bo navê Kurd winda nebe. Ewana jî hemû mutefîq in wek min gotî di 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 metabixên siyasî û dîplomasî û lojîstî û emnî û eskerî û îstîxbaratî de ev gotin terma Xerbî Kurdistan û Şerqî Kurdistanê hatiye peyda kirin. Avaya Tirkiyê li ser vê gelek xebitî û Rûsyê jî bandor daye wê. Lê dema te gotî Amerîka teamulê pê re dike, ez dikarim li ser wê gotinê bisekin ez ji te re bêjim nexêr kek Zinar, na Amerîka teamulê tenê eskeriyan di vî warî de bi wan re dike. Heya Xerbî Furatê û Şerqî Furatê Amerîka tenê eskeriyan pê re dike. Heya vê kêlîkê tu teamul siyasî bilind Şaraza di warê siyasî de negihayê asta siyasetê ku Amerîka teamulê li gel Xerbî Furatê yan Şerqî Furatê dike. Lê li ser herêma aram, li ser herêma aram ez dibêjim weke kek Ebasê jî gotî disa ez ê tekez bikim ku herêma aram heya aniha lîstikvanên li ser erdê hîn nehatiye diyarkirin ku kî wê bibe bextewarê Rojhilat û Rojava. Xuya ye ku wek ez tim dibêjim. Li gorî plansaziyê, li gorî belavkirina mîras û kehkê evaya xwe ya dike ku Efrîn derkevî ketî xizmeta yan jî ketiye bin destê Tirkan. Wisa hatiye plankirin heya deverekê laibînên duwelî, lîstikvanên navnetewî jî razî ye. Lê te got nîzam vegere yan dewleta Tirkiyê derbas bibe yan leşkerên me wek pêşmerga pêşmergeyên roj derbas bibe yan quwetê Ehmed Cerba yan quwetên navnetewî li gel dewletên Ereba ez dibêjim ew sînaryo bi hiş û hişmendiya me ve bêhtir nêzîk e. Dema ew herêm ava bibe, pêşmerge derbas bibin, lihevhatinek navxweyî hebe, Rewşa Kurda derbazê qadeke din ê dîplomasî bibe, li gel alîkariya lîstikvanên navnetewî her wiha rewş aram bibe, li gel hin hêzên erebî weke tê xuyakirin ku Ehmed Cerba îro di mekokiyek xwe de karê xwe dike li Siûdiyê û li Îmaratê û li Tirkiyê û li Misirê û li Kurdistanê û eweya di dê heca tê kirin li Kurdistanê muarada erebî jî cara çûyî çûye Kurdistanê. Xuya ye ev sînaryo bêhtir ji bawerkirinê ve nêzîk e. Bi texmîna min nîzam bi berve pelixandinê ve diçe, bi texmîna min çiqas nîzam quwetê bide xwe, nîzam bi berve hilweşandinê ve diçe. Em dibînin di asta mehkemekirinê de, di asta amburgeyên ekonomî li ser nîzama Sûrî, roj rojê Amerîka ben û werîsan li îstê nîzama Sûrî teng dike. Mana xwe hatina nîzama Sûrî li şerqê Furatê ez dibêjim evaya xewnekê ji bo nîzamê. A didwê Amerîka gerek em Wek wek Kurd gava em li vê hevhatinê bikin, em xwe bikin reqem yek. Yanî ev jî ez tewcîh dikim ji ENKS'ê re û tehdîden ji Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê re divê vê planê rabike û xwe di plan saziya werê de bibe reqemek xwe terh bike ku ev lîstikvaneke li layîqî siyaseta bê ye dikare Xwe wek laibekî mezin terh bike û derbazî vê meselê Baş e, wê çi bandorê li Efrînekê di pêşerojê de mamoste Înayet? Bi texmîna min gava herêm hinekî aram bibe herêma Rojhilata Feratê ew ku wîn nav lê dikin. Ez tu carî nav lê ez dibêjim Kurdistana Sûrî divê îlama me Kurdî jî li ser vê meselê bisekinê. Ez ricayê ji we hemiya dikim nav lê bike Kurdistana Sûrî, herêma Cezîrê, herêma Efrînê, herêma Kobanî ew wisa dimeşe. Lê bandora wê di warê siyasî warê lojîstî de divê ENKS'ê, divê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye bi mubaderatan rabe û divê li gel Leebînê Duwelî 100% wê tesîra xwe li Tirkiyê li ser herêma Efrînê hebe, wê demê em ê bikaribin bêhtir bi xurtî bikaribin daxwaz bikin ku Tirkiye ji herêma me derkeve. Baş e mamoste Înayet, te behsa wê çendê kir ku tişteke baş e ev navçe aram li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin. Baş e pirsiyarek di vir de heye. Dema ku berî rewşa Efrînê têk biçe, Tirkiye Efrînê kontrol bike. Ji ber çi pêşniyara navçeke aram li Efrînê jî nedihate kirin da ku hûn bêjin Efrîn newê wêrankirin bo nimûne? Ez dibêjim lihevhatinek stratejî di navbera lîstikvanên navnetewî de hebû û heya ane ji ber ku gelek belgeyên îstîxbaratî derdikevin dibêjin Dewleta Yekbûyî Amerîka gotiye Apoca gotiye divê win bi derkevin Lê Apoçiya hinekî plana xwe Îranê ji wan re digot dernekevin. Dema derneketin Tirkiyê behaneyeke mezin di destê wê de peyda dibû, behaneyeke mezin çêbû û çavdamirdandinek jî hebû ji aliyê Rûsya û ji aliyê nîzamê de jî. Heya Apoçiya gazî nîzamê jî kir, nîzam jî nehat. Mehet xwe hemû mitefîq bûn li ser dagirkirina Efrînê. Li ser pelixandina wê sîstemê kantona Efrînê ku nav lê dikirin Efrîn were dagirkirin. Ew re hemî mutefîq bû. Rûsya jî, Amerîka jî, heya deverekê civaka Kurdî jî. Rûsya pê re plansaziya wê li gel Tirka heya ana jî dimeşe. Em dibînin ku îro doh pêr Tirkiyê muxeyamatên Til Rifetê bombebaran kirine, muxeyamatên Tatliqê bombebaran kirine. Tu carî ne Amerîka, ne nîzama Sûrî, ne Rûsya, ne kesek qala vê nake û li hemberî wê jî gelek şehîd jî îro de li herêma Şêrewa Kekê Ebdurehman Apo dizane dîsa Tirkiyê berî vê bi sê roja bombe kirine, gelek kesê me yê sivîl mirin, di bin kona de kesê me Mana xwe dema li herêma Efrînê çi bibe xuya ye razîbûnek navnetewî li ser vê meseleyê heye. Eva ye jî divê bilmitlaq yanî em bikaribin bizanibin sînaryokî li hember vê meseleyê peyda bikin. Yanî hêdî hêdî em em di nirînê xwe yê xecûl de em dibêjin dewleta Tirkî dewletek dagirker e. Dewletek dagirker e divê teamul pê re bibe wek dewletek dagirker. Amerîka derbasî Iraqê bû. Tu tu hêzên Iraqî nedigotin ehlen û sehlen bê Amerîka. Lê vê re teamul Amerîka di hundirê Bexdadê de bû dîsa ji teamul pê re dihat kirin wek dewletek muhtel. Ev. Şert û mercên îhtîlalê hene. Divê îro ene kesê mubaderek dest xwe bike ji tirkan re bêje gerek tu efû amekê derîne di hundirê Efrînê de. Divê ev efû am hemû 150 hezar însanê me, 200 hezar însanê me îro li deşta Tatliqê çi dikin li wê derê Til Rifetê bera Tirkiyê efû am biderxîne, bera ev kurdên me vegerin. Kurd ne hemû apocî ne. Dema Amerîka derbasî Bexdadê bû neçû Be'sî ew Ereb giş nekuştin. Neçû Bexdadî giş nekuştin. Tenê li Sedam Husên geriya. Dema dijmantiya apocî û dewleta Tirkiyê heye Divê dewleta Tirkiyê li Apoca bigere, divê erê Qendîlê şerê wan bike. Ne 150 hezar însanê me, 200 hezar însanê me li wê derê qir bike û rojane bombebaran bike. Eva ya gerek ene kesê hil di ser milê xwe vî karî bike. Fermo. Baş. Mamoste Abdurehman, îdare nû ji bo Rojhilatê Çemê Feratê ya ku biryar were avakirin. Bi nerîna te wê karibê rewşê ango qonaxê birêve bibe û karibê bi awayekî xizmeta Efrînê jî bike. Bi rastî heta niha rewş ne zelal e ji bo deverê Rojhilata Ferêt. Lê xuya ye ev nexşerêk heye ji bo wê. Ev wê bêtir nêzik pêşmerge û quwatên Nuxbê, hêza Nuxbê a Ehmed El Cerba ê derbas bin di pêşerojê de yanî di demek nêzik de ê derbas bin ta aram ta deverê deverê aram bi cih bikin yanî ev rêveber jê re bikin rêveberiyê jê re bikin lê bi rastî yanî ev hêza hêza pêşmerge hêzeke rahînan kiriye perwerde biye Bi rastî ji ê karibê pêş da bidê. Baş e mamoste. Mamoste Înayet daxwazek ji ENKS û PDKS kir ku ku bibe divê bibine jimareyek ji bo qonaxa bê de ku bikaribin destkeftekê ji bo dozê bi dest bêxin. PDKS, bersiva te ji bo mamoste Înayet çi ye? Bi rastî Partî Demokratî Kurdistan partiya me û û her wiha jî ENKS bi rastî Encûmena Niştimanî Kurd amade ne Ji berê de û niha jî yanî amade ne, komîtê xwe hene ji bo ku ev deverê bi rêk û pêk bibin. Lê wexta ku ev merhelê qerebalaq û merhelê fewda întîha bibe di Sûriyê de, ew bi qenaetê min û baweriyê min jî deh heyv dehe heyv jê re mane. Ev bi rastî çiqa hêzên qerebaliqê hene di wir de ê pêdabûne û awinîne Gê herin. Ê bi biryar hatî, ê bi biryar jî herin. Yanî ev hêz çi nav lê dibe pkk, çi nav lê dibe îrhabê Tenzîmê DAIŞ'î îrhabî, çi nav lê dibe Tenzîmê Nesra, çi nav lê dibe grûpit ê Leşkerê Azad yanî ev çar grûp ê herin. Bi biryar hatine, ê bi biryar jî herin. Di wê demê de partiya me Encûman ê bi rastî karê xwe re bê û amade ye ji bo kar bikin. Baş e mamoste Abdul Basit. Ji bo Efrînê û pêşeroja wê weke çawa ji bo Rojhilatê Çemê Feratê tê kirin, çi hatiye kirin weke mamoste Înayet daxwaz kirî ku divê ENKS û PDKS bi erkê xwe re bê li wan navçeyan. Keke Zinar, yanî îro helbet xwesteka me teva ye. Ew tiştê hevala Înayet dibêje. Bêguman yanî divê berbiçav bisenîn û ew tifaqatê ku çêbûn û qedera Rewşa Sûriye hemû bi hev re dewleta li hev par kiriye yanî. Yanî îro ew dewlet heker erêbûna nîzam û Rûsya neba Tirkiye derbasî Efrîn nedibû. Û niha jî dadûsadi di navbera Tirkiye û Amerîka de li ser şêweyê çawa herêmek aram wek fikre heye lê wê çawa ava bibe wê çawa bê heta niha danûstandin dibin û îtîfaq çênebûna. Di aliyê dî de jî Tirkiye dixwaze bi Rûsya re hinekî ew îtîfaqiya Adana bike. Yanî îro berjewendiyên siyasî her yek li gorî xwe dimeşêne. Bêguman yanî wek Kurd stratejiya me wek Kurd wek ENKS'ê em miletek in ser xaka xwe. Divê Kurdistana me ya Sûriye wek herêma Efrîn û Cezîr û Kobanî yek herêm e. Divê em ber xwe bidin û em tiştê ku kiryar û şêweyên hovane bûn di hundirê Efrînê de bi awakî fermî li hemberî wan sekîn heta vê kêlîkê jî çi rapor û çi rûniştinê hene jî di hemû asta de jî em digihêne xelkê biryarê ji ber ku îro rewşa siyasî wek min got yani ne ene kesê tenê ye yani îro helwesta ene kesê zelaltir û wadihtir e ji her kesî bêhtir bawerim yani yek ji Nakokiya yan jî nerazîbûna Tirkiye ji ENKS'ê ji ber ku helwesta ENKS'ê derbasbûna Efrînê heta niha gelekî jî nerazî ye. Di heman demê de jî gelek ji wana berpirsyarên Îdara Zatî yan jî PYD'ê dixwazin. cîraniyeke baş bi Tirka re bikin û dibêjin ino hewldana Tirkî nehişt em derbasî opozisyonê bin. Dêmek wana dixwest derbasî opozisyonê bin. Ji ber vê yekê stratîjiya ENKS'ê ji ewil de heta niha nehatiye guhertin. Lê em nabêjin wela gelek tişt zêdeyî taqeta me ne, zêdeyî helwesta me ne bêguman. Lê ez bawer im di hemû civata de, di hemû asta de jî nerîna me wek çawa heval Enayet û miletê me yê Efrînê em digihêne wana lê tiştin jî hene wek me got yanî îro ev biryara dewleta ye li ser nexşa Sûrî li hev dikin. Çi hatiye kirin ango wê kengî werê kirin? Çawa? Li ser erdê ev kar û çalakiyên ENKS'ê ku te behs kir û bergiriya wê ango berevaniya wê di ber doza Kurdî de bi taybetî li Efrîn kengî li ser erdê wê werine kirin, wê werine encamdan? Yanî heta niha ew derfetê ku ji bo Meclisa Kurdî nehatiye danîn. Lê tiştê dibe kesên Efrînê xelkê me yê Efrînê ê ku ber xwe dane, ew kesên ku di wa encûmanê xwecehî de bi hêviyeke xurt ber xwe didin û hemû jî danûstandin têkiliyê wa bi miletê wa re, bi xelkê wa re û bi danûstandin dibe û di asta îtîlafê de, di asta encûmana Kurdî piştevan in jê re ji bonî xatirê miletê me vegire. Armanc esasî ku miletê me vegere ser xaka xwe û ev hêzên çekdar ji Efrînê derkevin û şert û mercê derbasbûna Tirkî divê ser xwe bitebqînê, ew qanûn û zagonên ku heyî divê parastina xelkê Efrînê bê kirin. Ji ber vê yekê jî em hemû asta jî dixwazin û xebitin û ez bawer im pêşerojê jî wê guhertinene ne baş bibin. Lê li gorî tifaqatê va dewleta heker hat û herêma aram çêbû, wê herêma aram ne li bakurê Rojhilatê Ferat tenê be, wê seranserî bakurê Sûriya bê û ez bawer im ewana wê firseteke baş bê dema ku bin sîwana Yekîtiya Netewa de. Taybet jî îro biryara îro biryara Wezîrê Derve Cigirê Wezîrê Derve. Seranserî bakurê Sûriyê wê Efrînê jî li xwe bigire yan ne? Ne zelal e, min got yanî ew heker hat û lihevkirinek bû, divê ew sê dewlet li hev bikin. Her sê dewlet jî esasî ne yanî Tirkiye, Rûsya û Amerîka divê pakurê Sûriyeyê li hev bikin heta ku proseya siyasî li hev bikin. Lê heta niha li hev nekirine. Wek hûn dizanin jî îro Kongra Sûçî di ne gelekî serkeftî bû di navbera va her sê dewleta de. Di heman demê de Amerîka kongrekî dî çêdike li Roasoyê ji bo wî xatirê li şerê Îranê bike û Îranê jî beşeke ji Astana û Sûçî. Îro tifaqatê dewlî hîna jî di zehmetiyê de ne, lê dawî jî divê çareseriya siyasî ya navdewletî be di bin sîwana Cinêvê de be, hingî jî biryarê dewletî ew in ê ku karibin garantiyê bidin hemû pêkhateya bi taybet jî miletê me yê Kurd Bakurê Sûriyeyê de. Baş e. Mamoste Înayet Mamoste Abdulbasit bijê eger heye û hîna ne zelal e ku Efrîn jî tevlî navçeya aram bê û navçeya aram tevaya sinûrên Bakurê Sûriyê ango Rojavayê Kurdistanê bi giştî bigire. Bi nerîna te pêngaveke baş e yan jî berovajî wê çendê? Ez dibêjim ez ne bi nirîneke Kak Basit re me ji ber ku ez baş baş teqîb dikim rojane ez li gel xelkê xwe min li Efrînê dewleta Tirkiyê bingeha dewleteke Tirkmenî li wê derê peyda dike li Efrînê bi bedaîla ji hereka Kurdî re çêdike. Bere haya kek Abdulbasit Hemo û Abdurehman Apo baş ji vê meseleyê jî hebin. Mu'temeratan çêdike ji Tirkmene re, ji muarada Erebî re, ji eşaîrên Ereb û Tirkmen re. Bingeha dewleta ji polîse û ji emniyetê û ji lojîstiyetê û ji îstîxbaratê ji hemû tişta çêdike. Evana bingeha girêdana herêma Kurdaxê, herêma Efrînê bi dewleta Tirkiyê ve ye. Evaya divê baş baş hayîdar bin. Bedaîl ji hereka Kurdî re tê çêkirin di hundirê Efrînê de. Divê heçi hebe, divê baş enekesê zanibe. Temsîla Kurdên Efrînê di hundirê enekes li qiyadatên wan de divê bilind be. Divê Efrînî baş baş xwe îdare bikin di hundirê qerarên siyasî de. Divê Efrînî gotinên wan bilind bin li gorî nisba wan bê di qerarên gotinên siyasî de. Evaya tiştên gelekî muhîm in em ta bizanibin dewleta Tirkiye çi serê me gişa digerînê. A di duê divê hereka Kurdî li seranserî alemê dîplomasiya wê neşit be. Divê li bin çenê Muarada Erebî xwe hinekî rizgar bike, divê paralel kar bike, ne di bin destê wan de kar bike. Ne ku her gava serdan û temsîla muaradê bi giştî tê kirin, divê hala Kurdî hala federalî bê li gel hala Erebî. Rast em di hundirê muarada Erebî de ne, lê şexsiya Kurdî şexsiyak cuda ye. Te got li ser Efrînê, li gorî ez dibînim, li gorî li ser erdê, li gorî mateyatên hene, Ene kesê hatiye dûrxistin ji qerarên siyasî ku çi gotin li ser Efrînê bête kirin, ene kesê pasîv maye. Evaya jî girêdayê aîdî siyasetê ye. Lê herêma Cezîrê cudayê tiştekî dî ye. Ez dibînim di vir de gerek siyaseta ene kesê gelek neşit be. li Amerîka, li dewletên Ewropî, li dewletên Xerbê bi xwe bike bedîl ji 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 ev ana siyasetên dibe re û xwe bike reqem yek ku bikaribe îdara vê meselê bike û ticarî jî Efrîn wisa bi gotina bi reya min wê wê venegere gerek siyasetek hebe em li ser baş baş bişuxilin gerek em bikaribin bêhtir xwe bi alemê û bi dinyayê bi Amerîka tehdîden em xwe naskirin bidin îro dewleta Tirkiyê dibêje ji Amerîka re dibêje ka sîleha bid min tu çi dixwazî di hundirê Sûriyê de ez ê ji bo te bikim. Ma gelo çima pêşmerge wê derbas nebin? Ma gelo çima enekesê wê bi qiyada vê meseleyê neke? Enekesê çima xwe wek amîlekî siyasî li sereserî Kurdistana Sûrî, çima enekesê wê wê ji Kurdistana Sûrî re bêje Şemal Sûrî ye ya Şerqî Furat ya Xerîb Furat? Em van edebiyata em refd dikin, Efrîn tu carî wê derbazî yan jî venegere destê Kurda madamî mala Kurdî wisa ne tevlihev e û ne yek rêz û yek helwest e. Baş, belê mamoste. Mamoste Abdurehman, pirs arasteyî tê, ne arasteyî min e. Li ser erdê li Efrînê bedîlek, alternatîf, ji hereka kurdî re tê dîtin. Ana kesê jî dibêje ez bergiriyê di ber Efrînê de dikim, dikarê bersivê bidê. Çi tê kirin ser Efrînê ji bo kurdbûna Efrînê ji dest newê dan? Belê Efrîn dimîne bajarkî kurdî, Kurdistanî. Ger Tirkiye çi bike, bike. Bes dimîne bajarkî kurdî, Kurdistanî. Ger yekê texîrkî demografî bike çima li Diyarbekirê nake? Çima li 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 Entabê nake? Çima li deverin din nake? Li wir in yanî. Lê belê yanî mihawelda dikî, mihawela dikî, hewaldana dikî lê bi rastî naçe serî. Yanî ji ber ku ev ehlê Ğûta li wir derê û erebê di Der'ayê û Idlibê nikarin biêşin li Efrînê. Ev yek. A dudu, yanî partiya me encûman, Encûmana Niştimanî Kurd li wir derê xurt dibe. Yanî karê xwe dike, der dike, Tirkiyê dibînê. Çawa mamoste xurt dibe û mamoste Înayet dibêje li ser erdê bedîl jê re tê danîn, tevaya rêveberî, îdare, cihên hesas ji Tirkmenan tê pêkanîn. Her kes karê xwe dike, belê. Lê belê partiya me Encûmana Niştimanî Kurd berê vê daxuyanîk derxist, karê xwe rêk û pêk dikin, heft mecalê silwderê hene, mecalê sinsîfîl, encûman hene. Bi rastî ev di bin çavdêriyê me de ne. Em her wiha dixin bin lepê xwe. Ez bêjim, tiştekî ez bêjim yanî ger gihîrok Efrîn wilo biye û bi rastî jî dûr ketî ji Kurdistana Sûriyê, Yanî beşek mezin ji Kurdistana Sûriyê lê bi qenaeta min bîr baweriya min bi rastî ê di merhelê dudiyê de ji ber ku deverek aram çêbibe wê du merhele bin. Merhelak li rojhelatî Ferêt û merhelak li rojhelatî ew li rojavayî Ferêt ê çêbibe. Ev li merhela dudiyê ye. Efrîn tê de dikeve bin mantiqek aram di merhela dudiyê de. Efrîn wilo dibe. Baş e mamoste te bi xwe jî got te got Efrîn ji Kurdistana Sûriyê hatiye dûrkirin. Belê. Te bi xwe jî dan pêdan bi çendê kir ku Rojhelat û Rojavayê Feratê çêbûye. Mamoste Abdulbasit eger li Efrînê bedîl ji hereka kurdî re tê dîtin Kurdistan ya Kurdistana Sûriyê hatiye dabeşkirin bi ser du aliyan de ango du parçeyan de Rojhelat û Rojavayê Feratê. Efrîn, Wizê pirse biraderekî yê ku komênt kiriye arasteyê te ku dibêje ji ber çi jî heta niha enekese ofîsên xwe li Efrînê venekirine û li ser erdê kar nekiriye. Eger ev hemû tişt têne kirin li ser erdê ka ew berevanî di ber doza kurdî de li tevaya Rojavayê Kurdistanê û li Efrînê bi taybetî. Keke Zinar ewelen berî her tiştî bedîl kes nikarê bedîlê kesî bê yanî ê tiştê herî bi armanc Tu çawa karibê xelkê me û gelê me li Efrînê vegerin ser xaka xwe, kiryarên van hêzê çekdar derkevin, qanûn û zagon bên meşandin, 180,000, 200,000 xelkê me bo derbasî Şehbayê bûn. Bi taybet jî penaberê me Kurdistana me yê xwe, Kurdistan ê xelkê me yê Efrînê ji Tirkiyeyê vegerin xaka xwe û ê ku li Herêma Kurdistanê jî vegerin. Helbet divê Dibe gorî tifaqata bibin, li gorî tiştna bibin. Ez hinekî ez bawer im tevî ku zehmetî û zorî hene lê di siyasetê de dawî divê ev dewletên wek min sê gotin bê ve her sê dewleta ne mimkin e çareseriya Sûrî bi giştî û taybet çareseriya Bakurê Sûriyeyê li hev bikin. Bes ev cografya siyasî îro em Kurdistana Sûrî cografyeke 800 kîlometr divê ber bi çav bistînin. Divê bi hemû şêweya karibin siyasetê bikin û çawa em xelkê xwe vegerên. Mesela bedîl û nebedîl ev doza gelê Kurd li Kurdistanê tevayî her kes hur e çawa dixebite lê ser bi asta ku parastina Kurdistana Sûriye û xaka wê bê. Yanî îro îhtîkar sahe ne ji ene kesê tenê re bê. Her kesê xwe ava bike wek min got ev encûmanê xwecehî gelek ji wana jî xwedî rolên netewî ne yanî sewa di ene kesê ya ne di ene kesê de bin û ne mumkin e mumkin e ne di ene kesê de jî bê ku şert û mercê xebata xwe ji bo xwbarta kurdatiyê bikin divê mirov piştevaniyê ji wan re bike. Armanc, parastina Efrîn û demografiya Efrînê wê guhertin û xelkê me vegerin bi hemû şêweya û her kes ku karibe rola xwe bilîze ne ene kesê tenê kesê kurd li Ewropa jî bin yanî bi bi gazina û buka elel etlal û êrîşa ez bawer im xelkê Efrînê û miletê Efrînê û bi taybet Bakurê Sûriyeyê tev navegerê. Îro jî tu werê li hundirê Qamişlo û Kurdistana Sûrî li Cezîrê jî serê 140 Kurd nemane û ji xwe Kobanî heta niha 200,000 Kurd dervî sînorê Kobanî ne penaberî li hundirê Tirkiye li Urfayê û Mêrsînê û Qiziltepa li wa dere ne. Baş e, çi ji bo vegera wan hatiye kirin mamoste Abdulbasit? Ev ji me re te behs kirî. Hemû awayê divê miletê me çareseriyeke siyasî bê danî û ev çareseriya siyasî giştî dema bê danî ez bawer im kes nikarî xaka dî biguherênê lê çiqasî hewldan hebin yanî hêzin hebin bixwazin guhertinê bikin bawer im miletê Kurd Efrînê wek çawa dara Efrînê û Zeytûnê berxwedan kir û ma ne mumkin e ne planên Tirkiye û ne planên hêzên çekdar û ne planên ê ku 200,000 Kurd bi xwe re gerand û diavête meydana û sahatê Şehbayê. Baş e mamoste Abdulbasit, biraderekî bi navê Emîn Osman pirsek arasteyî te kiriye. Dibêje, Soz ji aliyên navdewletî ve hatine ango aliyên navdewletî soz dane nûnerên Kurdan ku aliyên Kurd e û bi taybetî ENKS ku leşkerê roj wê vegerê Rojavayê Kurdistanê da ku dilê we ango piştrast bibin ji pêşeroja xwe. Belê ez tekez dikim ji wî biraderî re di hemû dîtinê xwe re hêza çe hêza leşkerê roj bi awakî tê qebûlkirin û pejirandin ba her kesî. Li ba hêzên dewletî jî ji ber ku perwerde bûne ser esasê planin û pîvanên însanî û mirovatî û xebat û berxwedan kir li hemberî DAIŞ û tecrûba şerê DAIŞ kirin li Kurdistana Iraqê roleke herî giring leysin û evana jî meqbûl in li ba hemû hêza û hemû hêz jî baş di bi cavekî pozîtîf û îcabî dimeyzênin lê heta niha ew asteng û zehmetiyê xistin pêşiya leşkerê Rojavayê Kurdistanê de hûn tev jî dizanin PYD û dezgehê PYD qebûl nakin ware hêzên leşkerê roj derbas bê. Tirkiye jî dibêje erê û opozîsyon jî dibêje erê û Tîlaf jî dibînê beşeke esasî ye û û Rûsya jî wek Kurd baş dibînê û Fransa û Elmanya jî dibînê no ewana wek hêzeke xwedî rol e û divê vegerê ser xaka xwe. Û em da em hemû hewldana dikin û leşkerê roj vegerin wê vegerin yanî îro siyaset Ew kesên ku ava bûne heşt sala sebr û aramî kişandine ji bo rojekê vegerin, ez wê bahweriyê me de wê nêzîk vegerin gorî tifaqiyatê niha li ser masê tên danîn. Baş. Mamoste Înayet bi nerîna te heta çi radeyekê aliyên kurdî rol di peydakiran ku di lawazkirina doza kurdî de dîtine û bi taybetî dema ku Rojavayê Kurdistanê Nav lê hatiye kirin ne li ser erdê, tu bêjê tu nebêjê rojhelat û rojavayê Feratê û yan jî bi erkê xwe rabûne. Belê. Hereka siyasî bi gişteyî bi erkên xwe ranebû kek Zinar. Reqem yek, Apoçî berpirsiyarê vê felsefê ne, vê gotinê ne, peydakirina van terman Apoçiya peyda kir. Apoçî yanî mutehem in reqem yek Bi peydakirina van navan û bi pesîvbûna aliyê me yê di enekesê. Enekesê jî heya deverekê di warê exlaqî de û di warê siyasî de ew jî berpirsiyar e. Enekesê bi karê xwe yê dîplomasiyê re nebû, xwe terhî saha duwelî nekir, tu carî xwe nikarîbû, nikarîbû yanî dema ez dibêjim nikarîbû yanî elementên wê, destekdariyên wê tunebûn di dest de, çi siyasî, çi dîplomasî, çi îqtîsadî, çi eskerî tunebûn. Jê re derfet tunebûn ku xwe xwe bike reqem li li hundirê Sûrî û xwedîtiyê li herêmên Kurdî bike. Ene kesê heya devereke mezin wisa. Lê gotina te ya te ji birêz Ebdurehman Apo pirs kiriye, ez dibêjim ez tekez dikim ji bo her du mîvan her du rêzdar jî bizanibin. Dostino li hundirê Efrînê. 737 aîle, malbatên Tirkmen ji Badiyê û ji Humsê, ji çiyayê Humsê ber bi Lubnanê wî alî de hemû îro li Efrînê li navçeya Bilbilê bi cih û war bûne, bi mal bûne, bi nan bûne, bi dan bûne, bi av bûne. Her wiha bi sedhezara Ereb jî wisa bûne. Tu gelek gundê me ji gundên Bilbilê Kurdek tê de nemaye hemû bûne Tirkmen îro. Ev jî heye. A aliyê din î siyasî îro hewldan hene ku etrafên siyasî xwe nav li xwe dikin yanî ne hizb in lê eşxas in lê teyaratên siyasî ne, xort in, hewldanê dikin ku li Tirkiyê bedaîla çê bikin, bedaîla ji hereka kurdî re çê bikin, bedaîla Tirk dixwaze vê meselê jî radestî wan bike ta bibe tamponeke girêdayî dewleta Tirkiyê. Mutemerê Mersînê li ber desta ye, li ber çava ye, wê çend roj jî din bi alemê re didin distînin, bi rewşenbîra re, bi nivîskara re, bi gelek alemê re didin distînin ji bo peydakirina halak siyasî, statuyeke siyasî û nû were peydakirin. Eva ye divê haya we ji vê meselê hebe. A nuqta sisiyê, nuqta sisiyê divê yanî Sûriye îro bûye menatiq nifûz wek birêz Abdulbasit Hemo gotiye. Sûriye ku herêma Cezîrê, herêma Efrînê, ber avê, Latqê, Şamê, yanî Sûriye heya bimîne jî yek dewlet, heya bimîne bi sînorê xwe yê ciyosiyasî yan sînorê xwe yê siyasî bimîne dewletek navê wê lê dibe Sûriye, lê menatiq nifûz wê her hebin, herêma Cezîrê wê bêhtir û bêhtir were cêwîkirin bi Kurdistana Iraqê ve û herêma Efrînê jî li gorî tiştê dibin ji ber ku siyaset jê re nebûye Efrîn mixabin em vê gotinê ji dilşewatiya xwe dibêjin ev Efrîn jî wek kek Ebdurehman Apo jî gotiye Efrîn herêmeke kurdî ye Kurdistanî ye 95% Kurdistanî bi hemî Kurd bûn îro em dibînin sedî 30 Kurd mane êdî jî giş bûne Ereb û Tirkmen mixabin di bin tesîr û nifûza dewleta Tirkiyê de wê bimîne heya kêlîkek dirêj li gorî nirîna min wê wisa bimîne û li evînên duwelî ew li dawiyê çi biqerirînin divê miletê Sûriyê jî pê îltîzam bike. Lê dewleta Tirkiyê lê dewleta Tirkiyê bibûre bibûre kek zina dewleta Tirkiyê texelê nake ji Efrînê bera avaya di mejiyê me de baş bicemidê bera baş em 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 li ser bisekinin. Dewleta Tirkiyê Efrînê bernadê dixwaze bike wek Lîwa Iskenderûn Ji xwe re yek û didu sisê û dawî dîsa wisa Efrînê bernadê. Ji ber ku tiştê çê dike di Efrînê de, melaibê çê dike, dar û berê çê dike, riyan çê dike, tiştên çê dike ji bo xeta planê xwe yê stratejî. Fermo. Mamoste Înayet, te behsa veqa kêşeya kir. Bi nerîna te çareserî ji ve kêşeya re çi ye ta ku Efrîn anku bi hewara Efrînê ve were çûn û Efrîn ji vê kêşeyê were derbaskirin û Efrîn Em bêjin were înqazkirin ji vê rewşa xirab. Divê yekem tişt, yekem tişt ene kesê dawa mubaderatên siyasî bike li gel dewleta Tirkiyê yanî ne di rêya muaredê re li gel dewleta Tirkiyê rûnê. Divê ned lê ned mase li masê em bi Tirka re rûnin. Ka Tirk werin hûn çi dixwazin? Ka em û we ve. Erdogan bi xwe got, divê em li gotinên Erdogan xwedî derkevin. Kek Ebdulbasit îro serokê dîplomasiya kurdî di wir de meselen. Divê Kurd û Tirka li hev dirûnin. Erdogan bi xwe got, ku ez ê Efrînê bikin nemûneya herî baş di têkildariya Tirk û Kurdan de. Bes tiştê em dibînin ne wisa ye. Erebokek tê, qerar bi dest Ereba dane. Îro zimanê kurdî gelo çima nayê xwendin? Baş e, ma çi eleqa zimanê kurdî bi Apûçiya re ye? Ma çima nifûsên çê dibin zimanê kurdî ser tine? Çi eleqa nifûsên kurda li herêma kurda eleqa xwe bi Apûçiya re heye? Ma îro bombekirina eyndara û herêmên tarîxî û mekteb û dibistanên kurdî tune ne. Navçeyên kurdî navê wan dibin turkmenî û tirkî. Çi eleqa vê bi Apûçiya re heye? Eva ya hemî distê ene kesê de. Divê ene kesê dîplomasiya xwe neşir bike û li hember tirka bisekine. Bêje wer vê derê tu li vê Tu hatiyê tu derbazî vê herêmê bûye ev herêm xisûsiya wê kurdî ye. Ev ka yanî kî bêje? Yanî meqûl e yekî ereb ya cerba ya êdî bêje vê meseleyê. Na çê nabe. Divê ene kesê xwe derbazî vê meseleyê bike, înîsiyatîvine peyda bike, mubaderatin bilind peyda bike. Çi di warê leşkerî de leşkerên roj derbaz bibin, divê li ser vê meseleyê kar û xebatê bike. Karê xebatên eskerî û siyasî gava neke, gava neke, gava neke. Gava vî karî ranebe bi nirîna min rojên bên ji enekesê re rojên mij û dûman in. Mixabin. Mamosta Abdulbasit, pirsyar arasteyî te ye, dikarî bersivê bidê. Tiştê kek Înayet dibêje hinek kêmasî, zehmetî hene serdestî enekesê ne. Lê ez bawer im tiştê ku bêjê Hewldan hemû bûne û hew tiştê dibêje jî çi di warê diplomasî de, çi di warê daxuyaniye de, çi di warê têkiliyên dewlî de ev hev tiştê Efrînê. Di ser masê danûstandinê de reqema yekê ye yanî û ewana ti jî ji xwe nayne xwar û helbet wek min got yanî siyaset ya dila nayê mila. Car cara jî îro tifaqatê va dewleta û berjewendiyê va dewleta ya pirsa kurdî ne weqa giring e li ba wa yanî îro pêşiya berjewendiyê Rûsyayê tifaqatê got bi Tirkiyeyê re dike helbet berjewendiya Rûsya beriya mesela dîtirin û taybetî Amerîka jî wilo û dewletê dî jî lê derbasbûna va dewleta di hundirê Sûriyeyê de wek wek meydanekê ez ne bawer im ku meydan ji va dewletên herêmî tenê be lê ber bi çav tê standin Tirkiye rola wê wek dewletek coxrafiya Sûriyeyê giringtirîn dewleta bêhtir ji Îranê û bêhtir ji dewletên dîtir ji ber ku heta mesela Îsraîl jî dewletek giring e û Urdun jî dewletek giring e û heta Iraq jî û îro şerekî berxweda yanî karek û xebatek dibe di hundirê Îranê li ser Îranê Iraqê de ji bo nî destwerdanê xwe werê Rojhilatê Ferat helbet ew tiştê kek Înad dibêje bêguman mesela îro seranserî Sûrî û bakurê Sûriye tevayî divê mirov doza gelê Kurd û miletê Kurd Karibê bûsila wê û pêşkêşiya wê û rêbertiya wê bike bi awakî netewî û niştimanî. Helbet ew proje ber bi çavê ENKS'ê di hemû asta de çi di warê îtîlafê de jî tê xebitan çi di warê têkiliyên derve, diplomasî, çi di asta Rûsya û Amerîka û Ewropa û Ferensa de jî hemû danûstandinê dibin Pirsa gelê Kurd, pirsa me, pirsa yekemîn e, pirsa niştimanî û çareseriya siyasî Sûrî, pirsa di duayê bo me. Baş e, Mamoste Abdurehman, biraderekî bi navê Şêrwan Kurdistanî pirsyarek arasteyî te kiriye, dikarê bersivayî bidê. Bi ji beriya çend deheyvan dema ku birêz Abdurehman Apo hate Herêma Kurdistanê, got ku ew ê vegerê Efrînê. Ji bi çend heyv derbas bûn. Efrîn berev qeyraneke xirab vediçê, Hîne kak Abdurehman ne veger heye, wê kengî vegerê? Ez bêjim rewşa Kurdistana Sûriyê, ez berî giya vê bêjim. Belê. Û bi taybet rewşa Efrînê girêdayî rewşa çareseriya rewşa Sûriyê kî ye. Yanî çareseriya rewşa Sûriyê wê çareser be rewşa Kurdistanê û rewşa Efrînê. Di dawiyê jî ê Pêşmerg li ser du merhela ê bela bin. Merhela ewilî wê ji Şidadê û Dêrikê heta Kobanê, merhela duda ê Rojavayî Kurdistanê ji Minbicê de heta Derya Spî har. Ev jî de ê pê dest pê bike yanî vir û çend heyv din ê dest pê bike û dawiyê xwe jî heta 2023. Bi rastî ev ê wilo çêbibe. Ev çareseriya wed'ê Sûriyê vê ra çareser dibe, wed'ê Kurdistana Sûriyê û rewşa Efrînê bi taybet. A min bi nisbê sebaret a min ez vedigerim Efrînê. Ma kî naxwaze here cem hevjîna xwe, cem zarokê xwe, kî naxwaze? Lê derfet bi rastî bibe, tertîbatin wilo gerek in ki heta ez vegerim. Baş. Mamoste Înayet. Belê. Ez ê berê xwe bidime cem te. Bi nerîna te ev navçe aram ye ku li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin. Kurd, aliyên kurdî jê re amade ne da ku wê qonaxê bi rê ve bibin, bikaribin. Mamoste Abdurehman dibêje, Heta 2023 Eger heye ew proje ango prose parastina Kurdan ango avakirina wê navçeyê dirêj bike û leşkerê roj heta Deryaya Spî wê derbas bibe. Şirova te jê re çi ye? Bi nerîna min di di siyasetê de merû nikare reqema û mehan û salan bêje eva ya yek a di duê Efrîn dîsa ez tekez dikim tiştê ji Efrînê re tê hazirkirin tê amadekirin ku dûr keve ji Kurdistana Sûrî, ji herêmê dî ji Kurdistana Sûrî, tiştên peyda dibin, bingeha peyda dibe ji di warê dîplomasî û siyasî û emnî û eskerî de her tişt e. Lê dîsa ez ê tekez bikim û careke dibêjim gotina min muweceh e ji dîplomasiya ENKS'ê re. Divê ENKS'ê xwe bike reqem, divê xwe bilind bike, divê di siyasetê de, divê dîplomasiya xwe neşit be, Li heme paytextên dinyayê berpirsyar û qedirdar û û xwediyê qerardarê divê li wan bigere û projeya xwe ya kurdî û wetenî divê terh bike ji wan re. Yanî îro dîsa ez ê bêjim meselen 200,000 însanê me, 150,000 însanê me îro li Şehbayê û li derdora Helebê derfet jê re tune ne herin Helebê yan derbazî herêmên din bin. Evaya gelo gerek enekesê mubaderekê rabe li gel tirkan rûnê wek min got rû li rû. Em rûnin. Îro em di muarada Sûrî de ne. Ji heqê me ye 200,000 însan, 150,000 însan ne Apoçî ne. Evaya bilmutleq Tirkî dizanê, em jî dizanin. Alem giş dizanê vê meselê. Bera bi hezaran Apoçî di nav wan de hebin. Tirkiyê şerê wan bike, bera wan bibe. Lê 200,000 însan divê bên yanî çareserîk ji van mesele. Gava em dibêjin Efrîn. Efrîn bi girî û bi bergerê û bi hicêba û beyanatên siyasî venagere. Em milet vegerînin. Gava yekem divê ENKSê li vê mubaderê xwedî derkeve, divê mubaderek li gel dewleta Tirkiyeyê, li gel îtîlafa ku me xwe pê piştwar û piştgerm kiriye, divê mubaderek terh bibe, el efû, efû am derkeve ji heme kurdên me re, kurdên reben, kurdên bazdane, kurdên reviyane, ewana di bin menhec û planeke dewleta Tirkiye û Sûriye û Îran û Rûsya û hemî tê de mutefîq bûn. Gava em vê bixwazin Efrîn vegere, divê em bêlin miletê me vegere. Milet wê çawa vegere? Divê mubaderatên siyasî hebin. Mana xwe divê serokê dîplomasiya kurdî, kesên berpirsyar di dîplomasiya kurdî de divê vê mubaderê rabin li gel tirkan bêjin efû amek were der û li aliyê diya jî va çeteyên hanî rojane diziyê û miziyê dikin Mamoste Înayet, Mamoste Înayet wext gelek mir nemaye. Mamoste Ebdurehman te got ku leşkerê roj wê li ser du qonaxa derbas bin. Ji carekê Şedadê heta Kobanê, qonaxa duê heta Derya Spî, Behr el Mutewessit. Ev bi tenê şirove bû yan got zanyarî bû li cem te? Te hişkere kir. Zanyarî bû. Baş. Mamoste Abdulbasit, Mamoste Înayet got ku divê destpêkê de xelkê penaber, xelkê Kurd vegerê Rojavayê Kurdistanê. Çi ji bo yê vegerê hatiye amadekirin bi kurtî eger bi deqekê di bersiva min bidê. Zinar yanî keke Zinar yanî ew tiştê keke Înayet dibêje ez bawer im em jî dixwazin û di hemû awaya de em xwesteka pêşî miletê me vegerê ev kiryar û hêzên çekdar derkevin qanûn û zagon li ser xelkê me rêveberî jiyana xwe ew herêma xwe bi rê vebin ev şertê esasî ne yanî em dibêjin lê car cara ew tiştê ku em dixwazin xelk Ne weke me dimeyzêne û ne dixwaze jî car cara pêk bêne. Lê ez bawer im rewşa Efrînê li gorî ewil hino hino bes bi başbûnê de çê. Lê tevlo kiryarên çewt û zehmet û xirab hîna hene. Lê ez bawer im xelkê me yê Efrînê jî divê însiyatîfa bikin, her kes li mala xwe û li gundê xwe xwedî derkevin. Belkî biryara siyasî û xelkê siyasî zû zû her tiştî nebine serî. Lê divê her kes jî li xwedî derkeve. Yan îro mesela penaberê me Xelkê me li Tirkiyeyê de ne yan jî li Ewropa ne jî yan jî li Kurdistanê gerek hemû hewldan bikin ku vegerine ser xaka xwe û rê û erd ji xelkê re nevegerênin û vala nebînin de ji bonî bes wela xelk rajê destê Kurda û bêje were ji we re Efrîna we ewana jî hinekî divê em hemû di awaya de di hemû asta de her kes li ber xwe bide yanî wek min got di di warê kî karibe gundekî vegerênê ew serkeftinek e. Û em hemû hewldana dikin û ez bawer im ew êş û azara xelkê me yê Efrînê û derdê xelkê me yê Efrînê ez naxwazim nimûne bêjim gelek cara jî berxwedan û helwesta me ji ya we tûjtir û xurttir û dilşewatiya me jî ez Baş e nabêjim mamoste eger ne Abdulbasit, kêmî ne mamoste zêdeyî wa Abdulbasit bê ne pirsek kêmî di ya vir wa. de heye. Çareserkirina krîza Efrînê bi awayekî rasterast li ger Tirkiye we behs kiriye yan ne? Helbet behs dibe yanî di riya dezgehên me yê opozisyonê ez wek şexsî wek îtîlaf di hemû ast û civîna de û di hemû dest û nizana evana ser ziman heta gelek cara dibêje bê çîroka Efrînê yekser ene kesê hazir e di vê axaftinê bike. Helbet Efrîn di dilê me de ye Efrîn beşeke ji Kurdistana Sûrî wek xak wek erd. Belê temaşevan hêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û Gelek spas ji bo mamoste Înayet Dîko roşenbîr û nivîskar û gelek spas ji bo Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûn. Gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku hûn temaşevanên me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.